Evê bûyerê û redkirina wê jî bi giştî ji aliyê gelê Kurd ve em zêdetir ser dirawestîn. Berê Adnan Bozan serkirdeyê ENKSê û endamê xwecihî ENKSê ya Kobanê payekê rasta xwe dê ji Kobanê digel me de bit. Berêz Adnan gelek spas ku hîn digel me de ne. Newroza we pîroz bit. Lê bizanîn ka şiroveya we ke ENKSê carê serkirdatiya ENKSê bo vê bûyerê çi bû? We çawa bi taybetî jî rêgirî kirin ku tiştê wisa dubare nebin, êdî nava gelên di nava Sûriyê de pirsgirêk û alozî çênebin? Silav û rêz ji bo Kurdistan 24 û karmendê wê kesê li me guhdar dikin. Em vê derfeteke em pîrozbahiya xelkê xwe, miletê xwe yê tevayî Kurd û Kurdistaniyan û hemî kesên aştîxwaz em Newroza sala 2026 an li wan pîroz dikin. Ji ber ku Newroz wek ku anha di rapora we de jî hatî, Newroz destpêka sala nû, sala sersala kurdî û roja aştî û azadiyê ku her kesek bi rengê xwe û cil û bergê xwe Newroza xwe pîroz dike. Bi rastî ev bûyera hana karê ku bûyî cî mexabinî bû, cî şermezarî bû, Ev karê ku dibin bi vî rengê hanê kesên hane ku xwe dibînin di ser asayî re û di ser qanûnê re ev teserrifatên wa dikin, zerarê digînin xelkê, zerarê digînin Kurdan bi tevayî cî şermezarî bû li cem me wek Encumana Niştîmanî Kurdî û xelkê Kurd bi tevayî cî şermezarî bû. Gerek ev kesana berê tim û tim jî zirar gîhandine me wek xelkê Kurd, wek partiyên siyasî Kurdî, wek Encumana Niştîmanî Kurdî. Divê hedek ji van re bê danîn, divê ev mihasebe bibin, evana kî ne û kî piştgîriya wan dike, kê ew defe kirine heta ku bi vî karê hanê rabin. Em îro di hundirî Sûrî de em doz dikin ku em Sûriyakê bi tev ava bikin, em Sûriyakê bi pêkhatî xwe bi tevayî ku destûrek di Sûrî de bê danîn, mafê Kurdan tê de bê paristin. Yanî mafên pêkhatiyan gişkî û mafên Kurdan jî tedî ê sereke ne. Îro îsal Sûrî Newrozek yanî balkêş bû, Newrozek ne wek Newrozên berê bû. Te dît berê dewleta Sûrî şerî Newrozê dikir, kesê ku Newrozê amadekarî ji Newzorê dikirin, diçûn agirê ê Newrozê vedimirandin, kesê ku amadekar bûn ê Berpirsê ku ahinga Newrozê li dar dixistin ew digirtin îşkence kirin. Lê vê carê hîsal Newroz piştî ew mersûmê sêzdan ku ji alî hikûmeta Sûriyê derketî ji alî serokê Sûriyê de bi tevayî Sûrî pê kêfxweş bû, pê îhtîfal bû, pîroz kirin. Di qesr şe'b de, di qesr cumhûrî de, koşka seroketî li Sûrî de waya yanî hat pîrozkirin ji alî şandeke kurdî de û ji alî Sûriya de. Min xwest ez vê bibêjim ew kesên hane ku ew kesên hane ku dixwazin ev ahinga û ev bû rojek niştîmanî ne bes kurdî bi tenê bû rojek niştîmanî û taybetmendiyake me wek ala a netewî ye. Ew kesana ne riza bûn ji vê ji vê karî, ne riza ne ji vê tiştê ku dibê, naxwazin ku kurd bigihên Armancê xwe di hundirî Sûriyeke bi rastî Sûriyeke ku bibe bi tevayî mafê pêkhatiyan bê pestin û mafên Kurdan jî ev karekî xerab bû ji alî Berez Adnan ez ew vîdyoyên nûke jî tu dibînî yanê li beramberî wan teserrufatê takekesî ku dîf rayanê pêraborên yasayê li gel wî kesî têne kirin. Xelkekê zêde jî ji navçeyên Sûriyê êdî bêrêzî bi ala Kurdistanê jî kirin. Li wan kesan jî dan bi mixabinî ve çendîn kes êdî lêdan xwarin sera bilindkirina ala Kurdistanê. Ka çawa ala Sûriyê li dev wan pîroz e, ala Kurdistanê li dev her kurdekî jî pîroz e. Heta eger li herêma Kurdistanê jî nebit. Vêca hîn dê çi kar bikin? Êdî teserrufatên wisa, karên wisa nebibine dergehvekirinek ji bo her kesekî bêt pîroziyên neteweyekî yan jî layanekê dî bin pê biket. Mamoste min eva bigota. Di alî din ev bûyera ji xwe re wek ew kesên hane ji berê zikreşin li ser kurdan û zikreşin li ser miletê kurd û vê ala hanê û û û sumbila kurdî wek ala Kurdistanê ku em hemî di muqedes e li cem. Kava ku te gotî muqedes e, her miletekî alek li cem wan muqedes e, wan jî ji xwe re kir wek ew kesên zikreş li ser Kurdan, wan jî ji xwe re kir hicetekê, ew jî pê Kurdan bihêşînin û îhana Kurdan kirin û ew jî bû cî şermezarî û cî dibê ew kesên ku pêk ra pê rabûne ev muhasebe bibin, mehkeme bibin û hukmekî ewana yanî bên muhasebekirin ji ser va karê ew kirî. Şexsekî li vê derê tiştekî xerab kiriye, me got cî şermezarî ye, lê çênabê îro bê li deveran û devên navçeyên din gişkî bêk anîn, xelk ji ji erebê wan danîn, îhana xelkê kirin, îhana ala kurdî kirin, Gotinê nexweş li ser Kurdan kirin. Ew alîkî din ev rûpelên hane ku ê Facebookê û ê tora civakî ewana tiştê ku bela dikin bi rastî fit nake. Em bi hêvî ne kesên cîhatên menî ê çi hikûmet e çi kesên hane ku ino peyw yanî ji cihên ku ku wan tê xwestin Ev fitna hanê vemirînin û kesên ku pê rabûn ew her du alî jî nûnertiya neva nûnertiya Kurda dike heta ku Kurd qelenê vê teserrufa wî bidin û ne ê hanê nûnertiya hikûmatê û ereba bi tevayî dike ku heta ewana wî zirkin. Kesên bi ser ne dibê mehkeme bibin bihên girtin Kê ewana def'e kirine cîr kirîn. Em bi hêvî ne va em dibîsin û dibînin li der û doran wek halek bi am tê gotin wek yanî îhtîqanek am heye ev tişta bihê sekinandin hedek jêr dê datîn heta ku feretir Berêz nebê. Ednan êdî diyar e yanî rewşa xelkê Sûriyê gelek hestiyar e yanî heta bi kirdiyareka ku eger dijmin jî bişit wisa bikefte di nav de dişit. Duberekiyê da beşbûnê di nava welatiyên Sûriyê de hemî pêkhateyên wê de dirust bikin. Ya giring ew e kar li ser hesta berpirsyaretiyê, berpirsyaretî ku her kesek ji aliyê xwe ve divêt ev hesta henê hebit. Çawa hîn kar li ser hindê dikin? Êdî çi kurd bit yan jî xeyre kurd bit, di rewşên wisa de hest bi berpirsyaretiyê bikit ne di nava torên civakî êdî şerekî dirust bikin li beramberê de êdî duberekiyeka zêdetir bête dirustkirin û hîn çawa li gel aliyê hikûmetê bi xwe jî kar li ser vê yekê dikin. Yanê bi rêyên yasayî karên wisa bêne kontrolkirin, ne bi rêka tolvekirinê di nava welatiyan de. Karên ku rê li pêş vê yanî em nav lê dikin nav fitne yanî ew fitna ku di mabînê her di maberê her di pêkhatiyan û xelkê Sûrî bi tevayî de rê li çawa li pê were girtin kesên hane berpirs ê hane ku ber berpirs in derkevin gotinên Rihet û gotinên rastî ji xelkê re bibêjin û ev kesên hane ku bi vî karî rabûne em ê wana muhaseba wan bikin, hesab ji wan bê dîtin, kesên ku xerabî dikin wek ku anha di dîmenê we de hatî cî sermezarî û û ya rastî yanî nexweşî di mabîna navbera dike. Ji berê hala Sûrî Em Sûrî bi tevayî me me êşik dî, me tehde dî ji vê şerê navxweyî û û tehdê ku li deveran çî bû, li di li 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 derê çî bû, bi ti carî bi vî rengî, bi vî rengî ku niha em dibîsin û em dibînin, bi vî rengî wê welat ber ve xerabiyê herê bîtir. Divê her kes bi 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 ber Yanî di di mesûletiya xwe bi çi bi erkê xwe yî siyasî ê sulte ê erkê xwe yî civakî pê rabe tehdiya çê bibe ew tehdiya ku umûr bibin negên û ev karên wa dubare nebin. Dibê ku hedek jêr bê danîn dubare nebe. Her ku kulicikî Binpêkirinek çêbibe, yek ji xerabîkî bike, ew kesî def'e kiribe xerabî bike, ew ji ber xwe de xerabî bike, em herin wek pêkhatî, wek miletê Sûrî bi tevayî rabin bigên vê asta hanê, ev ya ne cî rehetî ye, ev ti carî wê xweşî bi xwe re neynê. Wek em Encûmana Nîştîmanî Kurdî me daxwaniyek jî derxistiye. Ev daxwaniya hate têza me doza no îdana kesên ku vê xerabî kirine bi çi li vê derê û çi li cihên din ev xerabî kirine me tê de îda şermezariya wan kiriye û alîkî din doza mihasebê û hedek ji van re bê dîtin yanî were danîn ku heta ku careke din ev kara dubare nebe yanî. Gelek spas berêz Ednan Bozan serkirdeyê ENKS û endamê xwecîya ENKS ya Kobanê payeke raste xwe ji Kobanê digel me dabûn. Spas bi we.